Rojava akha bixwîne xemelî bigirîne xemgîn Di dilê me de wek dilê şikestî digirî Daîş hat wek cinawirê ji dojehê bi agir û şûr Gund û bajar talan kir jiyan kir wek kabûsekê bêdawî Jinên ciwan wek gulên sor di destê hov de şikestin Zarokên bêguneh di nava xirbeyan de digerin dayika xwe Kerînên acîl ezmanan bilind dibin wek dengê dilê birîndar Xwîn di herike li seraxê wek barana sor bêra westî bêhêvî Li kobanê vajarê rezîl bûyî bi bombêyan xemilî Dayîk winda dikin zarokên xwe di nava toz û agir de Zarokê min tulkûyî digirin bi dengê şikestî Bav di nava wêranan da digerin Çav tijî hêsir dil tijî xem Vahşeta dalşê wek şevên tarî bêsterk û bêhev Jinên ezidî rewandin kirin kola di çolê da bi zincîran Çavên wan tijî girîn dilên wan şikestî wek camê şikestî Di nava hovitiyê de hêviya jiyanê winda dikin digirin bêdeng Li Efrînê daristanên kesk sor bûn bixwînê Topên mirinê li ser malan dibarin jiyan şikandin wek darê Zarokên birîndar di nava tozê da dikerin dayê dayê Lê deng nayê tenê bêdengiya mirinê wek gerîna dilê xemgîn Her roj wek dojehekê bi hovitiya bêdawî Malwêran dibin mirov revandî dil şikestî dimînin Acî di dil de wek agirê ku nayê vemirandin dilê gelê digewitîne Rojava digirî bi dengê hezaran dayikên winda Daş wek cinawirê reş ji tarîtiyê derketî Bi şûr û bombêyan mirov kir dikin dilê wan reş û hov Lê di nava vê tarîtiyê de ronahiyek biçûk dibirike Hêsirên dayikan wek çemê acî lê hêvî di dil de her bijî Ew xînê rijandîne tenê çîrokên kevnin Ew di ramê rast de bi hezaran jiyan şikestî dil birîndar Rojava tu şahidê vê hovitiyeyî bigirînê xemgîn Di bîranînê de her û her bijî Wek yarê kur di dil de Di nava xirbeyan de zarokek bi tena serê xwe digirî Ji bo dayika winda ji bo bavê mirî Çav tijî hêsirên germ Vahşeta dalşê wek birînekê kur ku nayê sax kirin Di dilê gel de her tim xwîn di herike dil digirî bêra westî Dayikek li ser gorê zarokê xwe digirî bi dengê şikestî Tu çima çûyî zarokê min di vê hovitiyê de dibêje Hêsir di herkin li seraxê wek barana xemê bêdawî Rojava dilê te şikestiye Lê ruhê te her bijî digirî lê radibe Ew hovitiya dawşê wek agirê dojehê Dilê mirov dişewitine jinên revandî Di nava tarîtiyê de digirin ji bo azadî Zarokên birîndar di nava wêranan de digerin ronahiyê Lê acî her tim di dil de dimîne wek kabûsekê bêdawî Lê ev acî ev direm
امش بیر نکن به هسرین گرم جبوین مری جبوین برین دار دل مدگری روجاوات و سمبولات کوشین الهم بر هوبتی بدوی گسالتی دستران مده هر و هر بجی وک دنگ دل خمگی